Çi hilbijêrê? Niha tu zanî Seyîdxan niha ev ev peyveke serkeftin e. Tu dinêrî devê her kes, her kes ji hev dibêje serkeftin û enzam çi. Ev jî nivîsara min a pêşîn bû di di kitêba Govendistanê de. Em ê piştre ser we rawestin. Belê ez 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 vê bizna te. Fermo. Serkeftin. Berî ku hûn vê pirtûkê bixwînin û ji min re serkeftinê bixwazin, ka bifikirin we îro ji çend kesan re gotiye serkeftin? An jî we îro peyva serkeftin ji çend babegîtan bihîstiye? Ku hûn wê gotinê bi kar neynin bi Resûlê Ekrem hûn ne ji me ne. Ji ber ku bikaranîna serkeftin hema hema bûye şertekê me yê dîn û îmanê. Rojê pênc danan em bi kar neynin sebra me nayê. Êdî dema ku yek radizê jî li şûna ku em ê bibêjin şev baş, em dibêjin serkeftin baş. Tu dibêjî qey wê di xew de Kurdistanekê ava bike. Gava ku ji xew jî radibe em dîsa dibêjin serkeftin baş. Bi gora bavê Celadet Bedirxan kim zimanê kurdî bihele û li ser dinê rabe jî wê peyva serkeftin her hebe. Ji ber ku bûye peyvek enternasyonel. Wekî Arsène Lupin em mala camêrekî bişelînin em li ser dîwarê wan dinivîsin serkeftin. Em nanê şivanekî jî bibirin em hêka xatûnekê jî bidizin em mala yekî jî xirab bikin em paşê jê re dibêjin serkeftin. Em çi bikin nekin ma bî serkeftin dibe? Em hemû name, mesaj û axaftinên xwe bi tirkî, erebî, îngilîzî û her wekî din dikin, lê wekî nîşaneya xwelîseriyê em di binî de dibêjin serkeftin. Em daxuyanî, rapor û belavokên partiyên xwe bi tirkî dinivîsin, lê çawa ku em mineta xwe li kurdî bikin, em di dawî de dibêjin serkeftin. Em roman, çîrok, helbestên xwe bi tirkî dineqişînin, lê çawa ku em bixwazin ku di nav civaka kurd de bê firotin, em li ser berga paşîn bi tîpên mezin bi rengê kesk û sor û zer dinivîsin serkeftin. Em eleştirî û özeleştirînên xwe bi tirkiya Stenbolê dikin, lê wekî qanûna şelafîzmê em dawiyê de bi kurdiyeke fesîh û nazik dibêjin serkeftin. Tu dibêjî qey wê serkeftin ji me re serkeftinekî bîne. Xwezî û 100 car jî xwezî. Lê xweziyan mirov nagihîje keziyên keçikan jî. Yanî êdî em dil berdin keçekê jî em dibêjin bila navê wê serkeftin be. Ji ber çi? Da ku ji me re serkeftineke serkeftin bîne. An jî da ku me bibe serkeftinistanekê. Ma serkeftin welê rehet û hêsan e ez benî. Piştî ku me nivîsek nivîsand û bi darê zorê da weşandin, an jî rûpelên vale wekî pirtûk li ser navê xwe da çapkirin em dibêjin em bi ser ketin. Û em dixwazin ku dinya alem li ber me bejna xwe bitewîne û bikeve dora destmaçîkirinê. Lê şivanê gundê me Kafka piştî ku gelek çîrok, romanên mezin û nemir jî nivîsand, çap nekir. Berî mirina xwe şewitandina wan xwest û ji dinya alemê re got serkeftin. Ez mereq dikim gelo em serkeftinê ji dil û kezeb û gurçika xwe dixwazin? Ma em serkeftinên xwe dikin qurbana hin serkeftinên baştir? Mesela ma em serkeftina partiyeke cuda û cihêreng ji dil dixwazin? An bi dilekî makevalîst em tev digerin û jê re dibêjin serkeftin? Ma em serkeftina rojname an jî koverek ku ne ji eşîra me ye ji kezeb û gurçika xwe dixwazin? An piştî ku tê girtin bi nêrînek populîst em nerazîbûna xwe didin nîşan û ji bo jinûvederxistina wê em ji edîtorê wê re dibêjin serkeftin. Xwezî robotek welê hebûya Seyîdxan û ji dilbûna me bipîva. Xwezî. Belê.